Belê temaşevanên ezîz, bînerên hêja di bernama sernamê di beşa duyem de dîsa em pêşberî we ne. Di beşa yekem de Seyda Mela Abdurrahman Îşlek ji me re behsa wesfê Pêxember aleyhissalatu vesselam kir, behsa tebiyeta wesfê Pêxember aleyhissalatu vesselam kir. Xalê Behiştî ji me re qesîdek xwend. Em dixwazin vê beşê jî bername xwe bidomînin. Seyda kerem bikin em bidomînin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Dî me got gere merov exlaqê pêxember de jî tiba pêxember bike aleyhissalatu vesselam. Yek jî mesela pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam tuca tinazê xwe bi kesî nekirine. Yani gere mirov jî tuca tinazê xwe bi tu kesî neke. Yani gotinê nexweş û beredayê jî pêxemberê Xwedê tuca negotine. Yani em dirênê îro mesela insan çiqas çêra dikin hevdu seb û lanetê li hevdu tênin gere ev ne exlaqê pêxember e. Gere mirov edeba pêxember xwe xudan edeb bike û hem nivîsandinê de jî hem gotinê de jî. Te dî wextê merov tişkî binivîse jî gere merov çêra mêra tê de nenivîsê. Wextê merov tişkî got jî gere merov zimanê xwe ji ba tişta muhafize bike. Çimkî ev ne edeba peyamber e. Ger merov tiştê wisa yanî peyamberê Xwedê ça tanazê tanazê xwe li kesî nekiribîn. Xeberê beredayî nedigotan. Gere merov vê de jî itibaa peyamber bike û exlaqê peyamber bike. Yek jî peyamberê Xwedê tu ca Gotina keskî nediberî, qut nedikir. Yanî wextî yekî xeber bida, xeberdana wî se nedibirî. Heta ew xeberdana xwe xilas nedikir, wî jî xeber nedida. Yanî ev jî diretê ser hilma pêxember dike, yanî eqlê wî çiqa zêde bî û edeba pêxember çiqa zêde bî. Yanî çiqa yanî tu ca yanî xeberdana tu kesî pêxember ser xelkê nebiriye. Ji ji ber wî qasî gerem vir de jî îtibaa pêxember bikî. Wextî yekî xeber da, gerem merov xeberdana wî qut neke heta xeberdana xwe xilas ke, merov dest xeberdanê bike. Yek ji exlaqekî pêxember bî aleyhisselam yanî pirsa sehabiyê xwe dikir. Yani sehabikî bidî taxtê ku naxwey hê pirsa wana dikir, sualê ji wa dikir. Yani ne digot piçûk e, mezin e, zengîn e, feqîr e. Yani te dî mesela îro ê zengîn pirsa feqîra nakin. Veya xud merov pirsa hin pirsa zengîna dikin ya feqîra nakin. Yani ev ne bi exlaqê pêxember e. Yani wextê hevalê merov bê Kî dibe bila bibe, feqîr be, zengîn bê, piçûk bê, mezin bê, gera mirov jî vê exlaqê de jî îtibaa pêxember bike aleyhissalatu vesselam. Yani ji ber vê pêxemberê Xwedê mesela wextê sehabîkî ne hazir bana pirsa wî dikir, wextê li mal biya diçû ziyaretiya wî, wextê nexweş biya diçû serdana wî. Yani mutlaqa pêxemberê Xwedê daîma pirsa sehabiyê xwe dikir. Yani rojekî jî dahî nehata Peyamber bê pirs nedima yani daim pirsa wat kira. Yani ji bo ku yani ulfiyet têxista navbeyna sahabiya de hejêkirina sahabiya ji xwe ji ber vê bî yani her tiştê xwe fedayê peyamber dikir aleyhi selam. Yani peyamberê Xwedê jî hewqa şefqata wî sahabiyê jî dihata. Yek jî mesela peyamberê Xwedê însankî tişkî nedaye wî didaye. Wextê neheqî lê bikiya wî efû dikir. û însanekî xerîb behta kelîmeyê nexweş bigotana pêxemberê Xwedê dîsa sabir dikira. Yani ev exlaqê pêxember bî gere mirov mutleqa vir de jî exlaqê pêxember bîne cih û here nexweş serdana nexweşa mirov keve pey cenaza ev jî exlaqî pêxember bî. Yek jî mesela exlaqekî pêxember wextê bi çûya civadekî Yani kûdê ciyê vala biye peyamberê Xwedê li wir rûtinişt. Ne çû daîma serê civatê na. Yani va kûdê vala biya çû li wir rûtinişt. Tedî mesela vêga hinekî daîma çavê val serê civatê eger biçin serê civatê rûnin yani ev ne exlaqekî peyamber e. Gere mirov di vir de jî yani tibaa peyamber bike aleyhissalatu vesselam. Yek jî peyamberê Xwedê yani zehf mert bî. Yani tu kes wekî peyamberê Xwedê mert tune biye. Tedî Merdîtî hedîsek heqê wê de heye. Bêje insanê sexî nîzingê Xwedê ye, nîzingê insana ye, nîzingê cenetê ye, ji cehennemê dûr e. Insanê bexîl nemerd jî tey dibêje ji Xwedê dûr e, ji insana dûr e, ji cenetê jî dûr e ema nîzingê agir e. Yani gere merov vî exlaqê sexawetê de jî tibaa peyamber bike. Ha mesela herba Huneynê de piştê xenîme top kir Dibê nîzingê 14850 deve hebîn hemî da muelefetê qulûba. Mesela Safwanê kurê Umeyye dibêje tu kes wekî peyamber ku ez jê bixeydim tu nebî. Ema piştê ku ew mal da min dibê nûxalekî tejî paz bizin û da min. Yani piştê hingê dibêje tu kes wekî peyamber min hecê neke. Yani nîzîkê 9000 dirhem hebî danîn ser hesiyekî dibê saetkî de tev belav ke peyamberê Xwedê. Yani ew qas deve 14000 deve nîzîkê 15000 deve Hemî da muellefetü quluba ji bo ku qelbê we simîşê İslamê bibe û hecekîna we ji İslamê re çêbe. Yani heta Sefan dibêje wellahî ne pêxember bê dilê wî vê dayînê xweş nabe. Yani encaq însankî pêxember bê hewqa dilê wî vê etayê vê dayînê xweş bibe. Dedî mesela însanê îro hinek zengîn hene merdîtiyê dikin lê belê wextê tişkî dine sedqat ji xwe re dihêlin. Li hema pêxemberê Xwedê tu tişt xwe re nedihişt. Yani tu tişt xwe re nebir malê û heta şêf birçî raza jî Lê ema ew malê hatî balê tev tev belav kir û tev tev da jî. Enê hewqa sexaweta pêxember jî hebî. Ger em vir de jî ittiba pêxember bikî aleyhi salatu vesselam. Yani keskî nedî însankî bexîl yani insana hurmeta wî girtî hecê kirî û keyfa wa jê re hatî demekî wisan e. Tedî şerekî heye dibêje ehsin ile nasi testebid qulubehum fetalema estebedel insane ihsanu. Bêje tu qencî bike li insana tê qelbê ya feteh bikî. Bêje zehf cara qencî insana ji xwe re kiye kûle. Yani wextê mirov qencî bike heqet mirov qelbê insana ji xwe re feteh dike. Yek jî mesela pêxemberê Xwedê tu cah piyê xwe nav sehabiyê xwe de dirêj nedike. Ev jî exlaqekî pêxember bî aleyhi selam. Gere mirov vir de jî ittiba pêxember bike aleyhi selam. Yani mesela vêga insanê îro Tedî ev adab rexwa tune, ev tiştê wisa li ba we tune. Hema kî dê bi piyê xwe dirêj dikin. Yani ev ne exlaqê Peyamber aleyhi selam. Yani heta mesela gere zarok qarşê dêbavê xwe edeplî bin û gere qarşê muallimê xwe, gere qarşê seydayê xwe, yani gere mutlaqa edeba hebe û gere heta hin jî çavwa bikin û itibaa bikin. Yani exlaqê Peyamber ew bî tu ca demekî piyê xwe nav kesekî de dirêj nedike. Yek jê Peyamberê Xwedê Xizmeta mala xwe dikir, xizmeta nefsa xwe dikir. Yani nedibû ka hineka here ji min re avê bîne, here ji min re ava destmêjê bîne û ha bike û ha bike. Divê pêxemberê Xwedê bi xwe xizmeta nefsa xwe dikir. Heta divê sola xwe wî didirûyî û cilê xwe wî pîne dikir û ihtiyaciya xwe wextê ji sûkê dihate wî tanî û mala xwe dimalişt. Heta pazê xwe wî didot, pêxemberê Xwedê didot. Yani vir de gere merov de ji vir de jî tiba peyamber bike eslam. Yani ew kibir ew ew dî merov çê nebe mune bije çazê malê bimalim çawa zê îşê xwe bikim çawa zê cilê tiştê xwe ji çarşiyê hilgim ji sûkê hilgim bêne malê. Yani peyamberê xwe Xwedê xwe wisa kiriye. Gere me vir vir de jî yani tiba peyamber bike aleyhisselam. Yek jî peyamberê Xwedê dibêje wextê we îşî kir gere hîn Yani saxlam bikin, xweşik bikin. Yani çi îşê marov kir, îşekî piçûk be mezin be, wextê marov bike gere marov xweşî bike. Marov e, nexweş neke. Çima jî birî cakî wextê İbrahîmê kurê Peygamber selam wefat kirî, çûn lêxistin qebrê de divê kevirekî ji qebrê veder bî, divê peygamberê me e, wisa hat rast kir, düzelmiş kir û ha got, wêja îza amile ehadukum amelen felyetqinhu. Bêje wextê we amel kî kir, îşî kir bila hîn xweşik bikine. Yani hûn îşê xwe xweşik bikine. Nûvcû nehêlin, ihmal nekin. Lewre mesela heqeten yani esasê temelê hedaret û medeniyeta dünyayê li ser itqanê sekiniye. Wextê ku merov îşê xwe ihmal bike ji xwe rê dünya rê naçê. Yani peygamberê me lewsa wisa gotiye. Yek jê peygamberê me wextê ku îşekî bikira mutlaqa sahabiyê xwe dişêwirî. Lewra Xwedê emrê wî kî gotî çi gotî we şawirhim fil emrî. Tu sahabiya re bişêwire. Yani ev jî exlaqekî peygamber bî. Yani peygamberê Xwedê eqlê wî şê her kesî daha zêdetir bî. Û re'yê wî giruşa wî şê her kesî daha sawabtir bî, rasttir bî jî. û digel wê jî seyîdê mexlûqata bî û halbûkî yanî ilmê wî ji her kesî zehftir bî digel wî qasî jî wextê ku îşkî bike sehabiyê xwe top bike istişare bi we re dike got em ça bikine. Yani çima jî tedî hinekî alim dibêje sebebê çi bî yani peyamberê Xwedê yani hewqas giruşê wî fikrê wî ra'ya wî rast bî jî û digel wê jî istişare bi sehabiya re dike digot ji bo wî bi örnek ji ummetê re Yanî misilman gere mutlaqa îşê wa bi şêrwê bê, istişarê bê. Ji ber ku ji me teva re bi örnek ji ber vê peyamberê Xwedê aleyhi selam yanî istişara sehabiya re dikir. Yanî îşekî pê istişare nedikira peyamberê Xwedê aleyhi selam. Yani heqeten yek jî mesela heyata peyamber de gere merov yanî sebatê bike li ser dawê. Yani mirov tu casus nebe. Tedî ev jî exlaqekî pêxember bî. Yani roja ewil wextê pêxemberê Xwedê aleyhi selam Mekkehê dawa insanekî bal dînê Xwedê ve yani bi çi şeklî dawa kir heta wefatê jî mal ser wî qasî. Yani tu ca sis nebiye. Yani wextê ku mirov siyeta pêxember dixwîne aleyhi selam heyata wî dixwîne yani pêxemberê Xwedê yani hink tilîkî jî ji wê dawê ji wê ewka xwe sis nebiye û paş neketiye. Ji ber vê mesela Yani eziyetê muşrika tehemul kiriye, sabir kiriye û rehetî nedîtiye û sirf ji bo ku vî dîne hene belav bike û heta ku mesela tamamê Qureyşiya yani ketin İslamê de û Mekke feteh kir û yani wê sabrê wî. Yani Peygamberê Xwedê qet tawiz nedaye dawa xwe heta sûnê jî li ser wê dawê maye. Bica ji ber vê gere em jî Yanî tu cih tawîzê nedin dawa xwe heta mirinê gere em ser wê dawê sebat bikin. Yanî ev jî exlaqekî pêxember be gere em vî exlaqê jî terk nekine. Seyda vanar gişar jî xusûsiyetek Pêxember aleyhissalatu vesselam hebû kî li hemberî zalima Li kêleka mezlûma bû. Erê. Yani ji xortaniya wî heta tê piştî dibe pêxember jî dibe îro jî got cîvatek wek Hîlfil Fidûl çêbibe ez ê îro jî têkevime nav. Ev jî de nîşandan got kêleka mezlûma bû. Te dît hingê wextê hingê dewra cahiliyetê de bî. Mesela dewra cahiliyetê de bî yekî dibêje Ereb hat Mekkehê eşyaya xwe firot Ebû Cehl zorê jê stand û perê wî jî nedaye. Asê kurê Wail bî Ebû Cehl bî kî ca bî yekî ji wana bî. Tedî wextê ku wisa dibînine tedî Abdullahê kurê Cud'an û hinekî eşrefê Qureyşa vanê ku xîreta we heyî tewa top dike cîkî de wisa wekî dernekî qurmîş dikin dibêje em ê soz bidin hev re soz didin heta dibêje însanê mezlûm em ê pişta we bigirin û em ê daîma û ê ku heqzî lê bê kirin em ê pişta we bigirin. Heqîqeten pêxemberê Xwedê jî nav wê hilfê de bî û heta piştê ku îslamê de jî dibêje methê wê dike dibêje eger îro jî ez bêm dawetkirin bal wê hilf fudêl ve ez ê îro jî îsticabet bikime. Pêxemberê Xwedê dike. Dîsa sêda vê xusûsiyetê jî em dixwazin bînin ziman. Yani eşqa wî balî îbadetê û îstîxfara wî na. Tedê Peygamberê Xwedê aleyhi selam yani heta diya me Ayşe dibêje şev îbadet dike heta piyê wî diwarimê. Heta dibêje min jê re digot ya Resulullah ji xwe Xuda Celle Celaluhu gunhê te yê paş û pêş te ev efû kiye ev çi îbadet e? Ê digot min ez nebim ebdekî şekûr, ebdekî şukurdar. Peygamberê Xwedê hewqa îbadetê Xwedê dikire. Yani tedî yani mesela insanekî zêde xwe bide îbadet tedî îşê dunyayê ihmal dike. Wextê bikeve îşê dunyayê îbadet ihmal dike. Lema Peygamberê Xwedê ne wisa bî. Yani hem îşê dunya û axretê her du bi hev re dibirin. Tedî mesela ev dînê İslamê dînê hem dunya û axretê her du ye. Yani wextê ku yek tune bê êdî tedî dibê fîlozofekî hebî yên Ewropa navê dibêje dibê navê sed filah jî biye dibê navê sed mirovê meşhûr kitaba xwe de dinivîsê sed mirovê meşhûr navê peyamber têne serî de Muhammed Ji hinekî jê re dibêjin ya tu filahî te navê Hezretê Îsa serî de danî biya te navê Marqus serî de danî biya te çima navê Muhammed serî de daniye insanê meşhûr ew dî dibê Hezretê Îsa Dinya axiret tenê girtî behsa dinyayê nedikir. Marqız jî behsa dinyayê tenê kiye û axiretê de tine. Menewiya tişkî tê de tine. Îca Hezretê Muhammed divê hem dinya hem axiret her du jî girtine. Ji ber vê qasî min navê daniya serî de. Ve jî heqîqeten yani dînê hem dînê dinyayê axiretê her du ane jî. Mesela çawa çûkekî hebe wextê ku perî bişkihê xweşik nameşê, nafirê. û wextê ku her du bişkihên îca nafirê wê bimrê û gere her du çeng heme heta ku bifirê. Vêce heqeten dînê İslamê jî yani hem dînê dünya axirete her du jî. Peygamberê Xwedê hem dîna dünya hem axiret her du jî daniye cih. Hediyan dixwazin dawî di gotinê bidin xelîme ji kerem bikin. Şêxê Kamil Xewsî Fadil rehberê me Şêx Seîd. Qaid û însanê kamil rehberê me Şêx Seîd. Ümetê wê ji bîr bike me xwîn û dewa wê giran. Ey şehîdê dînê heq dînê îslama fenîd. Ey. Şehîdê dînê wek roj dînê Îslama Henîf. Dewleta taxût bi kuştina we û hevalê we ezîz. Zen dikir ku win mirin lewra dikir xweş kêf û îd. Lê nizanbûn win ji azadiyê re bûne bizr û tov. Ketne erda ümmetê de ji bûy buharka pir medîd. Ketne erda ümmetê de ji bûy buharka pir medîd. Alimo İnsanı adil rehberi Meşex Seid Qaida İnsanê kamil rehberê me Şêx Seîd. Merqeda we ji me veşartin da ku em we ji bîr bikin. Lê nizam bû me ji we re dil kiriye merqedeyî şehîd. Tev li ber çavê me xwestin bîftira we reş bikin. Dam riya we nemeşînin me bikin kole û ebîd. Dam riya we nemeşînin me bikin kole û ebîd. Hem komünîstê çepel jî xwîn û dewa wey giran. Wan dikin alet ji bûna fikr û kufra xwî şedîd. Lê mehale bêguhartin rengê roja ser cîhad. Lew bi Muhemmedî ümmet ev ji wer bûye mirîd. Lew bi Muhemmedî ümmet ev ji wer bûye mirîd. Alimo İnsanı adil rehberi Meşex Seid Qaida İnsanê kamil rehberê me Şêx Seîd. Belê saet xweş maliya va Xweda ji we razî be. Sêdam hatin dawiya bernama xwe Xwedî ji we razî be mala we ava hûn bûn mêvanê me. Xwedî ji we razî be xelê ser Belê temaşevanên ezîz bînerên hêja îro jî em hatin dawiya sernamekê. Heta sernamekî di bimînin di xêr û xweşiyê de. Xêr û xweşî û şahî her tim bila behra we be. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.